ji programa ji Washingtonê em ê dîsa biwerin. Em hêvîdarin ku her tişt li gor dilê ve ye û di bername de jî em ê bûyerên girîng ku ji heftê borî hezin niha li Washingtonê û seransera Amerîkayê qewimîne em ê ji we re şîrove bikin. Tu beşe delal li Washingtonê pirsgirêka gelek pirsgirêkên yan ji mijarên ciddî hene ku hem Kongres hem Rêveberiya Biden serdekar dikin serê xwe değişînin. Ji wan yek soza Serok Biden bû ku digot heta çarê meha heft tîrmehê roja serxwebûna Amerîka ve hefteyê ji sede Amerîkiyên ji 18 salên mezintir vaksîn bikin yani derzî li wan bidin. Niha xuya dibe ku ew armanc pek naye û qas respî jî hêdî dixwaze bîra giştî amade bike ku ew soz bi cî naye ji ber ku di hefteyên borî de rêjeya vaksînkirina gelek hatiye xware hindik bûye nizmtir bûye. Sedê min vê ji berê me ji we re gotibe ku li Amerîka bizavekî xurt ya dijberiya vaksînê heye. Hinek beşên civak Amerîkî baveriya vaksîna nakin. Hem sedemen olî hem sedemen siyasî. Ne tune bir vaksine temaşa min delal. Vaksina korona yani Covid-19 bi giştî. Ji ber vê yekê jî dema li seranser cîhanê kemahiya vaksînan derziyan heye. Taybetî li parzemîna Afrika hema tevahiya civakê li benda vaksînê ne û dibêj spor dibêjin heta belki 2 sal 3 sal dora wan naye. Li Amerîka jî vaksîn berdest e Rêveberiya Biden karekî baş kiriye. Ji xwe Biden dema hat ser desthilatê soz dabû ku ez ê bersîvdana vê krîzê bikim bidim pirsgirêka vaksînkirina çareser bikim û wiha jî bûye yani taybetî di meha Nîsanê de rêjeyekê gelek bilind ya Amerîkiyan hatibin vaksînkirin derzî li xwe dabûn lê aniha taybetî di Hezîranê de meha şeş ev rêje gelek ketiye mirov dikare bêje di meha Nîsanê de hinek demek xalekî de em bêjin 4.6 milyon derzî hatibûn lêdan. Lê niha ketiye asta 500 hezaran yani di vê mehê de ev jî nîşan dide ku çawa ew heveskarî şuna xwe heştiye ji xemsarî û Rêveberiya Biden jî hewl dide çareya bibîne lê yani niha em dibînin ku ew yek pek naye ji ber ku taybetî li eyaletên stanên ku konservatîf vekî muhafazakar te zanîn ew dibêjin mijara Covid-19 pir hata mezinkirin tiştekî wiha mezin tuniye ew mezinkirin tirs bixwaretîne tirs jî dibe sedem ku karsazî firoşgeh karxane girtî bimînin ew jî dibe sedemekî xirab sedemekî neyînî ji aboriya me re dibe em demekî zûtir korona li pey xwe bihêlin jiyan vegerinin asta normal firoşgeh vebin rêvîtî wekî bere berdewam bikin firok karê xwe bikin hatûn çîn çebin xwaringeh mêxane em bêjin şahîgeh ciyê wisa wekî bere wekirî bimînin û rûberk mask karanîna wan tiştên parastinê jî êdî rabin ji ber ku em hewceyê normalbûnê ne dema heta ku normalbûn çenebe aborî naziv re aborî bi girtîmayîna aboriyê jî ekonomiya Amerîka zarar dibîne bi milyon dolar pere hinda dibin loma jî taybetî eyaletên ku Rêveberiya wan konservatîfin parêzkarin ew dixwazin her tişt normal be. Lê Rêveberiya Biden jî dibêje navûn dibînin Dr. Anthony Fauci ev pispora serekî ye ji nexweşiyên ku ji mirovan derbasî mirova dibin derbasker ew jî pir caran hîşyarî dide bîra giştî ku hîn zû ye ev pirsgirêk çareserî nebûye ev mijar hîn wek ciddî ciyê xwe disekine divê herkes bi berdewamî xwe biparêze taybetî niha cûreya delta ya Covid-19 li her derê cîhanê û li Amerîka jî bela dibe
Dr. Ruchi and Pisporendinian COVID-19 baldikşinin ku Jeffrey Zients evji berprs tima bersivdan COVID-19 ya qasra spit serok Biden dani bu ev bu ev hemi hişyari dedin gel ku ev pirskrek ji çareserbune gelek dure ve gel tedbirin peşigir berdevamî bigirin xwestis nekin ji ber ku taybetî ev cûreya delta li Amerîka jî bela dibe û nemazê jî navbera gencan xortan cehalan ji ber ku xort genç nexweşî cidî nagirin xwenawan germ e dikare dixwazin herin ji xwe re bigerin kevxweş bin şahiya bikin loma ji di kesên temen genç de temen biçîk de kesên nûgiha di nav wan de pir bela dibe bêguman nexweşiyên wiha jî dema beşek ji civakê em bêjin bi temamî xwe napêreze bela dibe li her derî bela dibe ji ber vê yekê jî pisporên Amerîkî bal dikişînin hişyarî didin gel ku aman xwe dur bihêlin nekevin ve nêrîne ku ev tişt çareser bûye loma jî tîma qasa spî ya COVID-19 bi berdewamî hişyarî didin Biden bi xwe jî dibêje di civîna li gel Putin bi xwe jî gotibû destpêkê axaftina xwe destpêkê de Biden dîsa behsa korona kiribû çaba mijalekî cidî ye ew hemî hewla didin ku korona bandora vê kêm be Amerîkî werin parastin karxane werin vekirin taybetî rêvebirî bixwast serbirin de Biden ku piştî ew hatiye ser desthilatê gelek peşketin hatine destxistin niha xwendingeh ve dibin xwendekar diçin dibistanan xwendingehan bêjin bi awayekî giştî jiyan dizivire normal le bi baldarî gav bi gav hêdî ne ku wekî ku her tî çareser bûye loma jî niha qasa spî dibêje heta niha 105 milyon kes bi temamî hatine vaksînkirin bi tewahî çi ye temaşebirin delal eger hûn derziya Pfizer yani jî em bêjin Moderna li xwe didin dibe her du doz her du kul li xwe bidin eger hûn Johnson li xwe didin ev bi xwe yek e yani temamî ew e asta pêdivî hatiye wergirtin niha 105 milyon kes bi temamî hatine vaksînkirin nüfusa Amerîka jî dora 105 milyon e û ev jî be yani 65.4 sedeye ev rêje li gor zanistan Jeffrey Zients ev pispore qasa spî dibêje kesên sih salî û mezintir heftê jî sedê ji wan hatine vaksînkirin kesên sih salî û zêdetir mezintir heftî sedê ji wan hatine vaksînkirin kesên 27 salî û mezintir jî heta heftê çarê meha heft tîrmehê ve werin vaksînkirin yani dibêje em ne jî gelek ji armanca xwe durin em gelek nêzîkin lê ji ber ku hîn çend hefteyê din pêdivîne heta ku em gencan kesên dora 18 salî vaksîn bikin wekî min gavadî jî got ew naxwazin vaksînan li xwe bidin wekî ser êşî wekî ji xwe re bar dibînin herin derzin li xwe din dixwazin jiyan vegere normal ji ber vê yekê jî qasa spî dibêje yani dibe ku niha xuya dibe em nagêjin armanca ku heta roja serxwebûnê heftê ji sedê Amerîkê were vaksîn kirin rêveberiya Biden jî dibêje roja serxwebûna Amerîkî rojekî rûmetê ye rêjê serebilindî ye em hez dikin gel derkeve çünkü salaçûnê pîrozbahî nehatibû kirin bi girseyî dibêje em dixwazin gel derkeve pîrozbahî bike le bi tedbîr le bi tedbîrên pêşîgir loma jî hewil dida ku heta hingê rêjeyekî mezin vaksîn bike mirov dikare bêje di aliyê vaksîn de rewş wiha ye Amerîkiyên ku li derve dijîn ew jî bang li rêveberiyê dikin ku wana derman derzî bikin vaksîn li wan bidin çünkü Amerîkiyên derve dijîn jî kemahî dikişînin ew dibêjin li Amerîka gelek vaksîn heye xemsarî heye em Amerîkiyên ku balyozxaneyên Amerîkî kar dikin leşkerên Amerîkî karsazên Amerîkî hembiratiyên Amerîkî ku bi awayek em bêjin çi ava be li derve Amerîka dijîn
ev jî bang dikin ku diwan rojan dawiye de bila hikûmet xwedî li wan jî derkeve ji wan re vaksîn bişîn da ku ew werin parastin ew xwe biparêzin ku derzî li xwe bidin mirov dikare vê jî bi vî awayî mirov dikare bêje dîsa Serok Biden îro li ber hinek plana xwe ser kêmkirina tundî tûjî û tawankarî eşkere bike pispor bal dikişinin ku di mehên dawiye de tevî ku pandemiya korona heye tevî ku derketina qedexiya derketina kolanan hebû gelek cî girtibûn di rêjeya tawankarî de tawanên ku hatine kirin tundî tûjî de zêdebûnek heye bilindbûnek heye ew jî dibe sedema tirsan Biden jî li bende bû ku Kongres Amerîkî hinek tişta pêşniyaran derbas bike hinek reforman derbas bike lê xuya dibe ku ev dabêjbûna Kongres Amerîkî bi awayekî xirabtir didome di asoya nêzik de lehevkirinek naye dîtin ku her du alî werin bahev civata senatoran de şestî dengên pêdivî pêk werin de ku pêşniyar bibin biryar bibin qanûn û niha wiha xuya ye Biden dixwaze hinek tiştan bi rêka desthata xwe ya qanûnî bi em bêjin bi fermanên biryarder ku me berê jî gotu bi fermanên biryarder ev fermanên Serokê Amerîkayê ku şûna qanûna digire ne hewceyê bi rêka Kongresê be li Amerîka qanûn ji aliyê Kongresê be tê çêkirin temaşevan de li hinek desthilata serok jî heye ku bê ku here Kongres Amerîkî qanûnan derbas bike ji wan dibêjin executive order yani fermana biryarder şûna fermana digire û wisa xuya ye Serok Biden îro hinek niyeta xwe eşkere bike plan û amadekariyê xwe eşkere bike çunku ew dibîne ku tawankarî zêde dibe em bêjin taybetî îsal li eyaletên Colorado Georgia û Indiana veke tê jî bîrave gulebarandin teqekirinên girsiyî pêk çêbûbûn bi daha kes hatibûn kuştin dîsa li bajarên wek Chicago, Atlanta, Austin, Baltimore em bêjin Los Angeles, Detroit, St. Louis bajarên mezin li wan de re bûyerên dizî kuştin revandin gulebarandin zêde dibin Serok Biden bi bajarvanên wan bajaran re kombunek çêkirî bû ku ka çawa bikin di paketa America Rescue Plan plana rizgarkirina Amerîka de hinek pereyên taybet dirabên taybet hatibûn veqetandin ku çareseriya vê pirsgirêkê yani zêdebûna tundû tûjiyê û kontrolkirina kirîn û xwedîkirina çekan Roma yani Biden dixwaze ew dirabên ku hatine veqetandin ji aliyê rêveberiyên xwecihî ve werin xeçkirin polîs hêzên ewlekarî werin xurtkirin kesên ku berê ji ber tawanên biçûk hatibûn zindankirin ew careke din bizivirin nav civakê programên taybet hebin ji bo rehabilitekirina wan ji bo perwerdekirina wan û vegera wan li civakê yani ji ber ku Biden hinek tengav dibe rêveberiya wî tengav dibe ki Kongres nabe alîkar ku qanûn were derbas ew jî ketiye niha hewlekî wiha ku bûxa bi rêka desthilatê xwe hinek tişta bike bi rastî Biden pir cara dibêje ez naxwazim ji vê rêkê herim ez dixwazim her tişt ji aliyê Kongresê were kirin bi lehevkirinê lê rastî jî rastî ji talin Kongres li hev naye cudabûn cudabîrî dabêjbûn di nav Kongresê de jî pir kur e mirov roja sêşemê ew yek careke din dît dema demokrat xwestin ku bernivîsa reformkirina qanûna hilbijartinê were pêş civata senatoran me gotibû yani şestî deng pêdivîne yani dibe deh komarî jî dengê xwe bidin ku heta bibe qanûn hiç tu komarî dengê xwe nedan ew jî kesên ku niha di nav demokrata de dibêjin dibe em ji vê xeyalê berdin lehevkirin naye komarî nabin alîkar komarî armanca wan ew e ku
peşiyama begirin ne ku kanun bedin derbas kirin yani Arman Cavan naqenciya velatı divem bendavan neminin. Komarij dibêjin demokrat tişten avarta dikin bahane tişten ku nebin gehinin tişten ku bütçe Amerika'da dibe barên pir mezin wan tiştana jitînin xewno xeyal tişten xewno xeyalî jitînin tişten ne hewcetînin wekî mînak komarî dibêjin çima demokrat paketa bere de pere dirav didin kesin bekar ji ber ku pere didin kes naxwaze kar bike kardar karsaz nikarin karkera bibînin cêwan girtî dimînin ji ber ku kes naxwaze kar bike li malê rûne baştir e pere we digire yani hinek di gelek xalan dewsa cudabîrî heye komarî dibêje demokrat ji hesaba xwe belê xwe pirtir pere xeş dikin ne hewce ye demokrat dibêjin Arman Cavan ew e ku pêşiyama bigirin nehêlin Serok Biden serketî bibe Roma jî dema ji bo reformkirina sistema kanûna hilbijartinê yek komarî jî deng neda kesên ku nav Partiya Demokrat da dibêjin em bi hev re kar bikin êdî destevan jî lawaz dibe ji ber ku dibînin hevkarî ji aliyê din nayê Roma jî li gor Kanûna Amerîkî budget reconciliation rebazekê dibêjin budget reconciliation tiştên ku bu bütçe ve giredayî tiştên ku tu dikarî bi bütçe ve gire bidî peywendîdar bikî tu dikarî bi pêncî dengan yani pêncî zede yek dikarî wana bide derbaskirinê o kanûna peştir bi wî awayî hatibû derbaskirin yani bi budget reconciliation rebazekî taybet e wekî istisnayî na demokrat dibêje divê em cerek din vê sisteme bixebtînin ji ber ku komarî nahêlin û ev reformkirina sistema hilbijartina Amerîkî çünkü demokrat dibêjin taybetî kesên nespî Amerîkiyên reş Amerîkiyên qehweyî Amerîkiyên kemanî ew dibêjin ciyên ku demokrat hilbijartin hinda kirina ew dixwazin kanûna biguherînin da ku pêşiya beşdarbûnê bigirin cerek din demokrat li wan dera serketî nebin komarî dibêjin na ew ne rast e em dixwazin sistema heyî rekûpektir bikin ji ber ku cara din korona hebû rewşeke awarte bû hinek tişta me bi mecburî me sis kir divê em cerek din wana rekûpek bikin lê yani saziyên me di bername paştir de du hefte bere me firehî gotibû ma naxwazin cerek din me firehî bêjin lê yani demokrat dibêjin rexistinên mafê mirova dibêjin rexistinên saziyên azadiya raman dibêjin mafê dengdanê di xeterê de ye divê kongres qasa spî hinek tişta bikin Roma jî belku di rojên pêşiya me de dibe ku demokratên li civata senatoran niha Chuck Schumer ji hûn dibînin ew rêbere serokê civata senatoran e em bêjin rêbere piraniya civata senatoran e serok bi xwe tune ye lê wek cîgera serok diye civata senatoran dike Chuck Schumer yani dibêje divem çarekê din binerin ji ber ku em çi qas li benda komariya dimînin ku em bi hev re kar bikin hevkarî bikin ev tuca hevkarî nakin ji xwe mîç kanan jî dibêje serokê em bêjin rêberek kemaniya li civata senatoran dibêje Arman Cavan ew e ku ez nehêlim ajenda Biden tekebe jiyanê ji ber ku ev ajenda ne di berjevendî Amerîka'da ye ji ber ku bütçe Amerîkî ve deyindartir bike barê bütçe girantir bike ji ber vê yekê ji me re girîngê ku em nehêlin tiştê ku Biden dixwaze rêveberiya wê dixwaze ew bibin rastî ev bibin jiyanê Loma jî mirov dikare bêje yani ew cuda bîrî ew em bêjin ferq û lehevnekirin bi kurahî didome lê demokrat dibe ku demên pêşiya me dem bibînin demokrat vê rebazê ku min gava dil baske budget reconciliation bikaribînin bi reka ew derfeta taybet bi pêncî dengan dema dibe pêncî temaşebiran dil wek hûn dengê cîgera serok Kamala Harris dibe dengê ku ew wekhevî dişkene ve çaxê dibe pêncî yek beramber pêncî denga peşniyar dikane were derbas kirin na heviyek wiha li pêşê demokratan heye lê demokrat em tim dibêjin demokrat jî taybetê du deng hene du kes hene na demokrata da ev pirtir xwe nêzîkî komariya dibînin ji ber ku eyaleta wan Arizona û West Virginia piranî komarî ne
پر جاران وکی تواهی دموکراتان نافکرن لا ایرو هنک نوچه برادبن که یک جبان کسا تایبتی کسی یکی که دیجبریا پلان دموکراتیکر جو منجین او قایل بویا که خب بگینه تواهی دموکراتان هنک او نرزبون خوا سسکریه او کانلا سروک ربرا کمانیه کماری لجوات سناتورا yani مورد کاره بیچه او روش که جدابیری هیه کنگرس چی وکی پرکس بیشین فلج بویا نکاره کار بکن نکاره جی خبله به جبرکو او روشا هی شستی دنگ پیدا نابن حوجه پیدا نابن که قانون ولی درباز کرنه بلکو دموکرات هول بدن جرا گدن ربازا سناتوی بوگو هرینن بکن به پرانیه دنگان yani ne şesti dengan şesti deng de du jise hemi senato le be praniye basit pencu yek deng de bes Roma belko rojin peşyeme de murov de kare bibine ko ev pişare cerakidin teke be roje be demokrat ve rebaze karbinin vekidin tişt nameşin yani projen van nakebin jiyane peşniyar nabın kanun evci dibe astengek mezin. Tabii şu an delal dibe demede ku Revberi Amerika danustandırın narastaha ne direkt indirekt be İran reddi domine vaziret dade bir da ku protejisi malperin İrani ku vaziret beje ev alabin propagandaya devleti İran'e o nuçe o agahiyen derevin be mebest nuçe o agahiyen derevin beladıkın wan desdanin ser wan malperan vek embejin Press TV televizyona devleti İran'e be İngilizce veşanedike embejin henek jivan El Alem televizyona El Alem be Arabi veşanedike malpera El Mesira ku neziki Hüseyin Yemeniye yani ev malper dezgeh ku server wan domain wan ji aliye kompaniyan Amerikiye hatine kirin veziret dade dast datine vek bizavek vek hevleki peşigirtina nuçen derevin o bimebest yani devleti İran'e ev jî pispor dibêjin dema ve biryara ji balkêşe rojekê piştî hilbijartina İbrahim Reîsî wek serokên nû ev biryar te ev jî nîşan dide ku yani reveberiya Biden beramber Reîsî helbesteke tund nîşan bide ji ber Reîsî bere de ji di lîsta tolayan de ji ber ku iddiayen destkariya wî di kuştina bizavkaran da tekoşerên siyasî de loma jî û xwe daxuyanîn wî jî hene ku ev bi Amerîka re danostanan re girtiye wekî tundre te zanîn li Washingtonê loma wek bersîvdana hatina wî bijatina wî wek serok Reveberiya Amerîka jî dibêje ku em ji danostandina re hazirin erêne lê ne bir avayı ku kesin ku tundura kesin ku destivan tevle iddiayen ciddi mafya murovan vaha buya em ji beden cinaminin yani Reveberiya Biden de mijaras Rusya'da cimedit bu Belarus Myanmar yani pür cihada dixwaz hem rengi xwe eşkere dike o hem jî pengaven berbiçav jî dabêje çünkü Biden dibêje Amerika vegeriya Amerika ziviriye zivirîn jî ne tune bê gotine nebêje le bipêje carna kiryar bi xwe re tê mirov dikare bêje ku di demên pêşiya de yani pirtir gavên wiha jî were dîtin hem dijî İranê dijî Rusya dijî rejimên ku hikûmeta Amerîkî neyar dibîne wek dost nabîne و بریا جی برینگه کو وها پرتج سیح مالپرین دولت ایرانی ته آستن کرن دست داتینه سر وان مالپران. تماشاوان دلال
doza girtina HDP ku kanuna dadgeha kanuna bingehîn Anayasa Mahkemesi cara yeke ev ziviran dibu ku nêra ku pêkî heye îddianame de nêra ku pêkî heye tiştên ku dozgerî îdia kiribû belge tunene ku piştgirî dide wan îddiana niha dadgeha zabûna bingehîn li Enqereyê ev îddianameya serdozgeriya komarî pejirandîye ku HDP bi îddaya kiryarên teroristî were qedexe kirin wekî hûn jî zanin berê jî gelek partiyên Kurdan li Tirkiye hatibû qedexe kirin li Amerîka jî ev tê şopandin Wezareta Derve çend hefte berê daxuyanî bela kiribû ku ev dî jî girtina partiyanin dî jî cezakirina siyasetvanên rêkeberên bedenkirina wanin ji ber vê yekê jî Medya Amerîka de jî em bêjin Associated Press ev nûçe şandibû hemû aboneyên xwe re Medya Amerîka de jî bi firehî cih girt El Monitor em dikarin bêjin hemî bas dikin ku Partiya Kurdan çawa bûya bi berdewamî dibe armanca guwaştin acıqandinên hikûmeta Tirkiye û berî çend roja jî li İzmirê bajarê İzmirê li Rojavayê Tirkiye avahiya bajar hatibû êrişkirin keçekê Kurd ya bi navê Deniz Poroz hatibû kuştin ev bi firehî cih digirin di Medya Amerîkî de bi rewşa giştiya Tirkiye ve tê girêdan çawa mafê mirovan ketiye rewşekî pir xirab azadiya raman hatiye dort tên kirin medyayê rêkeber medyayê rexnegir hatiye bedenkirin hema sistema dadveriye wekî alawek tê kar anîn ji alî hikûmeta ve ji bo bedenkirina kesên ku hikûmeta wekî hikûmeta Tirkiye nafikire bi vî awayî Loma jî girtina HDP jî tê dîtin HDP di şîroveyên pisporên Amerîkî de pisporên Tirkiye'de pisporên Pirsa Kurdî de wek partiyekî em bêjin sîwanî tê bi navkirin ku tê de Kurd tevî ku bi giranî Partiya Kurdan e li kemaniyên din jî kemaniyên olî û etnîkî nîjadî jî cih digirin wekî rengûreng keskesorek e ku hemî gelek pêkhatiyên we hene û guwaştirên vê partiye didomin hikûmet niha dixwaze vê partiye bigire bi hêviya ku AKP bi serê xwe bi tenê xwe bibe desthilatdar yani şîroveyên vî rengî tê kirin û wek derbekî wek ziyanekî mezin ji demokrasiyê Tirkiye'de bi nav dikin taybetî pisporên ku li Washingtonê wek pisporên Tirkiye û pisporên Pirsa Kurdî tên zanîn ev şîroveyên wî rengî dikin wekî din jî wekî me gotî kuştina Deniz Poyraz jî bi firehî jî cih girt Medya Amerîkî de dîsa CPJ Komîteya Parastina Rojnamewanan hem do hem pêr du daxuyanî belav kirin di daxuyanî yekê de biryara revberiya Xweser li Bakur û Rojhilata Sûriye ya girtina yan jî qedexekirina destûrnameya Kurdistan Bistişar tê rexnekirin wek em bêjin darbeke dî jî azadiya ragihandinê û azadiya raman tê binavkirin ev biryar tê rexnekirin û vêgera we tê xwestin wekî din jî çawa li Herêma Kurdistana Iraqê dadgehek rojnamewanekî din rojnamewan Umid Beroşkî bi saleke zindanê ceza dike besa wî kesî jî vê cezayê jî tê kirin CPJ berê jî girtina 5 rojnamewan û bizavkaran li Behdînanê jî anî bû rojeve yani dibêje rojnamewan û bizavkar bi sedemên çêkirî nabe werin cezakirin çawa rexne li reveberiya Kurdistana Sûriye dike bi heman awayî hemen tundtur reveberiya Herêma Kurdistana Iraqê jî dike ku divê
rojnama wani azad be serbest be rojnama wan bi sedemen wiha çekirî neyên ceza kirin û doza Umut Beruşkî jî bi wê awayî tê nirxandin rexne li sistema tê girtin spîcê jî hûn zanin navenda we li bajarê New Yorkê li Amerîkayê ji ber vê yekê jî daxuyanî wan jî girîng tê dîtin bi wê awayî jî bernama me vê hefteyê jî bi dawî dibe em hêvî dikin ku bernama bi dilê ve belkî her car dîsa dibêjin em hêvî dikin ku bernama bi dilê ve ye dibe alîkar ku hûn rojava Amerîka hundir Amerîka û bu rojava bi Kurda re giredayî baştir fehm bikin ez li ser navê hevkarê xwe Velat Felahî ku bername niha bi rêve dibe û hemê hevkarên deng Amerîka spasiye ve dikim ku hûn di vê beşana zindî de bimerena heta çarşema pêşeme biminin de xerê xweşiyê de dem baş.